Ez Kurdim. Zimanê min herî kêm 4000 sale tê axaftin. Ez heme bi cavan jî têm dîtin. Heger tu ji wijdana xwe nekorbî, bi cava her tim têm dîtin. Çanda min jî çandeke binav û deng e. Li Mezopotamyayê çend tiştên hunerî hebin, di hundirê wê de veşartîne. Tu nikarî min qedexe bikî, ji ber ku hebûna zimanê min serhildana herî mezin e ji xwe. Yê ji zimanê me hez neke, ji hebûna min jî hez nake. Yê ji hebûna me hez neke, ji xwe dijminê mî herî mezin e. Wî demî min ne hevaltîniya te divê, ne jî biratîniya te. û ez dawiyê carek din dubare bikim. Ez Kurdim. Heya tu biteqîjî, ez ê bi Kurdî bijîm û bi Kurdî bimirim.